Li ser cîhana jinê. Helbesta Baran Mîlan bi farsî. Bi wergera min a kurmancî ez ê bi dengê xwe bixwînim. Ez fahîşe me. Ez fahîşe me. Şerefa mêrê min di nav ranên min de henaseya xwe ya dawî dikişîne. Ez her roj fahîşetir im ji rojên berê. Her roj jinîtiyek di min de dimire. Her roj jinek ji nifşên min xencera namûsê lê dikeve. Di dêvila hemû jinên dinyayê de min bikujin. Ez bi her tişta ku di vê dinyayê de heye re hevxew im. Ez bi derdê nên re hevxew im. Ez bi bêwelatiyê re hevxew im. Bi tifinga te re, bi çepera te re, bi derbideriya te re bi salan e hevxew im. Bi birînên te re, bi qirêja cilên te re, bi aşpêjxaneyê re hevxew im. Ez bi pênûsê re radikevim, bi xewnejînkên ku dinivîsim bi pirtûka xwe ya helbestê ya dûr ji pêşçavên te re hevxew im. Bi te re ku ji te qet hez nakim hevxew im. Tu ji min fahîşetir tu yê nebînî. Ez bi gulsosinan, bi bêhna baxî, bi tenêtiyê, bi melkisê, bi tifikê, bi semawerê, bi piyaleya çayê re hevxew im. Îmze bikin ji kerema xwe re. Îmzeyekê li vir, na na îmzeyekê li wir. 25ê Mijdarê ya henekpêkertir ji hemû rojên din. Bi peyamber bidin îmzekirin, bi pîran bidin îmzekirin û lê ez kevirbaran kirim, mezheb ez li kîs werkirim, hê jî dikujin. Berî her derengmayînekê her roj xencerek li ser gewriya min e, her roj mihendek bi ser serê min de tê xar, her roj kevirek li qoqê serê min dikeve, her roj şeref min dikuje, her roj namûs li min dixe. Ji hemû rojan fahîşetir im ez îro. Ew qasî bi tenê li ser yek nivînî mame, tiştek ji şerefê nemaye. Ew qasî bi hizra eşqekî ya ku te ji min sitendî re hevxew im. Ger her roj jî min bikujî tu dîsa bê şeref î. Ew qasî li sinûran min barpişta xwe himêz kiriye ku êdî himêza min ji te re venabe. Ew qasî min xwe nixumandiye ku êdî xweşkahiya min xew jî lê nakeve. Her roj fahîşetir im, her roj fahîşeyek im. Ez bi xema zarok, bi qontaxa wî re, bi qontaxa tifinga te re, bi bê pêşeroja me, bi bê welatiya me re, bi çanteyê vala yê şagirtê xwe yê dibistanê re, Bi êş. Bi birîn, bi axîn, bi xewnên xweşiyê re hevxewn. Min bikuje ey yê ku ji min fahîşetir, ji jina kurd fahîşetir tu ê nebînî. Li çavên min ên westiyayî binêre, nihêrandina min bibîne. Di wan de tu yê bibînî ku ji namûsa te ya derewîn westiya me, ji şerefa te ya xwestekî bêzar im, bêzar im, bêzar im, bêzar. Sipas dikim.